Ceng. Ji bilî girî û aciziyê, çendîn kavilkarî û şînwarên xirab di xwe de dihêlîtin. Û zarok jî ji hemiyan zêdetir dibine qurbaniyên cengî, çunkî li çavarê çendîn xewn û hîviyan bûn bigehinê. Lê cengî rûyê wan bû cihekî diyê jiyanê bir. Ez dixwazim bibime firokvan. Eger bizivirime bajêrê xwe, dê careka dî dest bi xwendinê keme ve û bo xewn û hîviyên xwe ez dê kar kem. Zarokekê digot ez dixwazim bibime diktor û êkê dî digot bibime endezyar û berdewam çavê wan li vê yekê ye ku rojeka geş û tejî azadî li wan bihelêtin û careka dî bizivirine ve warê xwe. Bajêrê me di destên DAIŞ'ê de ye û ji Xwedê dixwazim wan ji nav bibetin û hez dikim bi zivir me Tikrît çunkî yariyên me û paysikilên me li wêrê mayne û ez dixwazim bibime endazyar. Tenê diyariyeke biçûk dilê wan xweş diket û di van krîzên rûyê bi Herêma Kurdistanê bûyn ji bilî jiyana li kempa, kêmiya karebê û neftê û xwarinê jiyan li wan dijwartir kiriye. Lê car care jî hevkarî û projeyên xêrxwaziyê wan dizivirîne baweşa jiyanê û girnijînê diêxte ser rûyê wan. بێگومان مناڵان کە قسەیان لەگەڵ ئەکەی هەست بە ئازارێکی زۆر گەورە لە ناخیان ئەکەی و مناڵان وەکو پێویست نەیانتوانی نەتوانراوە نە لایەن دەسەڵاتی هەرێمی کوردستان و عێراقەوە خزمەت بکرێن وە لایەن ڕێکخراوە نێودەوڵەتیەکانیشەوە نەیانتوانیوە ئەو ڕۆڵە ئەکتیڤەیان بنێ بۆیە بەڕاستی ئێستا پێویستەکا مناڵان بتوانین بارودۆخی ژیانیان چاککەین و بتوانین لە ڕووی کۆمەڵایەتیشەوە ئاگامان لێیان بێت تاوەکو بتوانین پەروەردەیان کەین لەسەر پاراستنی مافەکانی مرۆڤ و ئاشتی. Li nehî Hozeyrana sala 2014 grûpê DAIŞ rûy bi deverên navenda Iraqê kirin û ji ber vê jî gelek welatiyên bajêrê Mûsil û Tikrît û Enbar û çendîn bajarên din yên Iraqê aware bûn û hatine Herêma Kurdistanê. Ew aware li çaverêyî hêrişa leşkerê Iraqê û Pêşmergeyê ne. Bo navenda Iraqê da ku bi warê xwe careke dî bizivirneve. Eyas Abdullah NRT, Hewlêr.